نێچیروان بارزانانی سەرۆک هەرێما کوردستانی پێشوازی لە نیکۆلاس گرێنەر نونەرێ ئەمریکا بۆ کاروبارەی سووریا و شاندا پێرەکەر دە هەفدیتنە دەک و قۆنسڵی گشتی ئەمریکا لە هەرێما کوردستانی ئامادە بوو داوین پێشڤچوونên سووریا و عێراقê gefên Daişê peywendiyên navbera aliyên Kurdî û pêkhateyên Sûriyê de rewşa kampan û bi taybetî kampa Holê hatine gotûbêjkirin. Lê gorî ku malpera fermiya Serokatiya Herêma Kurdistanê belav kiriye. Her du aliyan tekazî li ser giringiya berdewamiya alîkariya hevbeş ji bo rûbirûbûna terorê û metirsiyên Daişê ku hîn jî metirsiyeka rastteqîne li ser Sûriya û Iraqê deverê. Herûha Serokê Herêma Kurdistanê û nûnerê Amerîka bo karûbarê Bakurê Rojhilatê Sûriyê bê pêwîst zanîn welatên Ewropî û deverê ji bo wergirtina welatiyên xwe ji nava kampa Holê li Sûriyê alîkar bin. Nêçîrvan Barzanî tekez kir ku teror bi tenê bi hêza çek nayê ji navberên belkû nehiştina terorê divê dereya perwerde û kûrkirina çanda lêborînê û hevpejirandinê û pêkvejiyanê bê. Serokê Herêma Kurdistanê amaja bûye çendê jî kir ku pêwîst e gotûbêjî û yekrêzî navbera aliyên Kurdî û pêkhateyên din yê Sûriyê hebe. Jalî xwe ve jî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel nûnerê Amerîka bo karûbarê Bakurê Rojhilatê Sûriyê tekazî li ser giringiya destpêkirina gotûbêjiyê navbera aliyên Kurdî de li Sûriyê kir. Her du hemesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Hewlêrê pêşwazî li Nîkolas Granger nûnerê Amerîka bo karûbarê Bakurê Rojhilatê Sûriyê û şanda pêre kir. Dê civînê de ku Erwin Hicks qonsulê giştî Amerîka li Herêma Kurdistanê amadebû dawîn guhartin û pêşveçûnên rewşa giştî ya Sûriye û Iraqê hatine gotûbêjkirin. Herûha dê civînê de tekazî li ser giringiya destpêkirina gotûbêjiyê navbera aliyên Kurdî de li Sûriye û rêdan bi azadiya kar û çalakiyên siyasî û rêxistinî li Bakurê Rojhilatê Sûriyê hate kirin.